Kurdê ê me başûr jî ya manan yek vê re yek helamekî xwe dernaxî navê ya mana tu 120 qaîdê xwe te daxistine erdî me. Tu gundê me tobaran dikî, tu çiyayê me tobaran dikî, xortê me dimirine, zarê me dimirine, jinê me dimirine. Hîn rokê me bersîveke bakşûr nedî ku negotine çira Tirkî vê zilmê li me dike. Gereke ewana jî dewleteke li halê xwe ne. Îşê îşê Tirkî bi erdî Kurdistanê çi ye ku niha îro ku ew ê Tirkî erdî Kurdistanê topbaran dike, teyare darine ra li hidûdê Îranê li medeniya sifîla dixine lê çi wele gelê xwe te bi çiyan xist, bi çolan xist, te mecbûr kir sîlehê rakin li ya maş te, sîlehê rakin bi te re dawiyê bikin. Dawa mafê xwe dikine. Tu bi çekê kîmawî li wan dixînî, tu bi teyaran li wana dixînî, tu bi dibaban li wan dixînî, tu bi medfeeyan li wan dixînî. Te viqasa car bo çiqas sal e te viqasa êriş li ser va çiyan dikî hel te re te xelas kirin, te qedandin. Te Kurd ji dinê rakirin. A di diyan di wê derê re tu bi sedemê wana tu êrişa erdî Kurdistanê dikî, başûr dikî. Ma gelo çî te li başûrê tu hicûmî başûr dikî? Ma çî te li başûrê tu hicûme başûr dikî, tu li Miseyra li wê derê jî lê dixînî. Ma kir bi çiyan kevin? Tu bi xazî kîmawî lê dixînî, tu bi xerdelê lê dixî, te tişt sîleh nehiştî li dinya te selehê xwe gî li wan cêrivan. Alem jî hîro çavê xwe ji vî karî re digirî, yek deng nakê, nabê tu çi dikî? Vê derê mînak li vê derê Sûrî, careke tenê li vê derê karekî werga pê hat, li Xan Şêxûnê kîmawî bi kar hat, dinya li ser deng kir, dinya leqand got, got ew ê Beşar Esed got kîmawî bi kar tînê. Hel tere çira Erdogan va viqasa car ne cara yekê, ne a didiyan, ne a çaran, feyd û çiyayê Kurdistanê nehiştine, gişkî bi kîmawî lê xistî, esarê xwe lê bêlene cem alemê ne dîmene girtîne. Çira kesek jê re dengê xwe nake, çavê xwe jê re girtine nabêjin ku Erdogan çira tu bi vê kêma wî li vî gelî dixînî ma va gela ji ku yê? Ma tu ji kewkebekî de hatî vî erdî? Qey ne va mileta jî miletê tê, qey va gela va kurdana jî ser vî erdî dijîn? Te vana mehkûm kirin, te vana bi çiyan xistin, te vana bi çola xistin. Tîro jî ku çi selehî miherrim diweliyen hê, tîro li serî vana bi kar tînî. Yan sebem çi ye, çira tu dikî? Ji bo çi tu dikî? Ne çî te li Kurdistanê, na çî te li Başûr e. Te 120 qaîdeyê xwe kirine Başûrî Kurdistanê, ma na çî te li Başûrê ye ku te cûme Başûr dikî? Ji bo çi te cûme Başûr dikî? Başûr ti cara qurçînek avtine tê? Başûr ti cara hicûme te kirine? Ti Kurdê Iraqê, şimalê Iraq tu didî ber topan, jinên wan û zariyên wan û malê wan û tarçê wan û darê wan tu dişkînî, êr beredvêkî. Çi mersalak ne wele gundikî ya mersalak eskerî, mersalak siyasî paş vir de siyaseteke Erdogan heye dike Kurdan ji dinyayê rake, mersala Erdogan vay.